Dem baş, temaşevanên hêja, şev baş, êvar baş, bi şevbihêrkek hunerî re, bi hunermend Muntasir Salih re. Muntasir Salih ji bajarê Dirbêsiyê ye, zayîna wî sala 1975 de, ji xwe min got li Dirbêsiyê çêbû, ji zaroktiya xwe de xwe fêrî tembûrê bûye û derdiket Newroza û li ahengê dibistanê yan îhtîfalatê medresî jî xwe lê dixist. Bêtirî pênc albomê wî hene ê strana piraya wan ji awazê wî ne û gotinên helbestvanan hinek helbestvan in. Ji xwe anha wê ji me re biaxive. Ez karim bêjim şev baş hunermend Muntasir. Şev baş mamoste û silav û rêz ji bo te û ji bo hemû temaşevanê yê ku li kanala te YouTubeê temaşevan dikin û rastî yanî karekî pîroz e. Ez bi xwe ez mutabeyê ê qenata te me. Silav û rêz ji te re û ji hemû yê ku te teveyînin. Zor spas ji te re ji xwe pirsa pêşîn ez dixwazim ez bipirsim ku Muntasir Salih kê wî fêrî tembûrê kir? Min çavê xwe vekir min ser sirana min vekir yanî çawa ji te re bêjim di malê de radyo hebû seca televîzyon tune bû yanî wextê tê bîra min televîzyon tune bû secrak me hebû bêtir rehmetiyê bavê min li siranê Mihemed Şêxo guhdarî dikir. Hîn ewê çaxê stranî wî ê neh bû ew jî destpêka wî bû wê çaxê stranê ê hunermend Mihemed Şêxo û li malê Bekerê ê kasetê Seîd Yusuf hebû ew jî lê guhdarî dikir. Ji wir de di bana ma yanî ez bêtir kêfa min ji stranan re dihat bi distra û ja tembûr jî tune bû carê me ji xwe re tembûr çêdikir heya min tembûrek me anî û me anî û hema hema min lê xist yanî te te digot belkî berê berê di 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 canê min de heye ev ya. Demek demek hema ka direct fermok. Yanî mejiyê min siran ma siran tê de bû û bes me me tembûr anî di cî de yanî ez gelkî ez ez nemam hela zanîm ez zû ez zanîm ez pêş ketim. Belê, belê. Demek hema dema destpêka wê em ê stranekê ji ber ku gelî temaşevana bibûrin ez ê ji hunermend Muntasir nebêjim stranê xwe bêjin bi xwe ji ber ku kenala wî YouTube heye siyasak YouTube û ez bi xwe YouTuber im. Ez naxwazim sibe ge hunermend Muntasir jî têkeve vî warê YouTube û YouTuber stranek xwe bêje ku gilî lê bibe otomatîkiyen bê ji berê Elî Kolo ev stran derxistiye. Demek anha di vê şevê de ê ku kanalek wî heye navê kanala wî wek navî wî çilo nivîsandî li ser şaşê Muntasir Salih e. Anha dixwazim stranekê gudarî bikin ji hunermendê me yî Çûne ser dilovaniya Xwedê, mezintirîn hunermend yê me, tu dixwaze em dest bi strana kê bikin hunermend Muntasir? Rastî yanî stranê ê mamostê nemir Seîd Yusuf Aka hazir cem ez ê yekê ji wer bêjim. Lazim yekî wî kevin bêjim. Qudret û qubleta va xortê ciwan Nêrgiz û Nêrgiz û sosin û gulbejin rîhan Qudret û qubleta va xortê ciwan Nêrgiz û sosin û gulbejin rîhan Xwesket bû bana xezalek mêrga mezin Ez û tembûra xwe ji te re bû beşivan Qudret û qubleta va xortê ciwan Nêrgiz û sosin û gulbejin rîhan. Eger tu ji min hez dikî carkê tenê min bibîne Derdê xwe ji min re bêje çimkî dilê min evîne. Eger tu ji min hez dikî carkê tenê bibîne. Ez derdê xwe ji min re bêjim çimkî dilim bibirîne. Bavê te tene da min çimkî mana wî nîne. Axo axo ji kerbê bavê bêîman Kudret û qubreta xurtê ciwan Nêrgiz û sosin û gulda Nûrihan. Xwedê Xwedê tiliyê te û salên te dirêj bik û Xwedê ji bavê wê re nehêle ku wilo dilê wan dişkenîne. Yanî me giş negot rastî berê sirayê berê her salek belkî deh deqe jî we alem yanî milet lê gudarî dikirin ew CDyê mezin bûn ê aneka me hema me kenkên birî ji bo ê li me me gudarî dikin aciz nebin. Belê ji xwe ez ê ez ê bêjim dixwazim temaşevan camêr hene ji devera silav kirine dixwazim ez vegerînim ez her carê dengê te digirim ji ber ku gava ez dipeyivim û li cem te mikrofon vekirî be dengê min li min vedigere. Bi xwe Hesen Hamid dibê êvar baş te û ji mêvanê te re Lawê Dirbêsiyê yê Delal Mustafa Nîdal dibê êvar baş cemaet, Diya Arjîn êvar baş, Salah Ferman dibê rêz û silav ji te û ji mêvanê te re û wek wê jî Mustafa Nîdal dibêje Nasir Nasir Allah yes'ed mesakum bi kil xêr û se'adê ebna beledî ji te re jî Doktor rêz û silav û ji Hesen re û ji Mustafa Nîdal û Salah û Diya Arjîn û Mehmûd Yûsif Şêxê dibê ji te re tehiyatê min rêz û silav ji te û ji mêvanê te yê rêzdar re. Piştî te stira jî Mustafa Nîdal divê dest û deng xweş bin û Nasir Nasir kule tewfîq we temeyîz we necah lekum Hesen Hamid dinivîsîn dibê Lanetullah ala min cealena neştaq we nehlum li mithl hadihi es-sehrat Mustafa dibê lyom xêr şikil intê Ustaz Muntasir Mehmûd Koro dibê êvara we bixêr Idrîs Elmecdel silav û rêz ji te û mêvanê te û hemû temaşevanê kanala te Luqman Elelî silav û rêz mamoste Elî Welî Deyfik ji we re jî yek bi yek silav û rêz em ê anha ji xwe ez ê pirsekê ji hunermend Muntasir bikim ez ê bêjim tu ji zaroktî fêrî tembûrê bû te got bavê min Li Mihemed Şêxo gudarî dikir û dayika min li Seîd Yûsif gudarî dikir û em jî wilo fêrî hez kir tembûrê û fêrî tembûrê bûm. Berî wê jî min got tu li Newroza derket dixwazim wilo bi kurtayî tu ji min re bêje we jî wilo tembûr çêdikir wilo bi wan darika û bi wan ew selkê çîkê helawê nibê çawa bi wî rengî we te çêdikir û derketina te yî Newroza çawa bû wilo bi kurtayî fermo. Rastî ez ez qala ez qala tembûrê bikim û ew zoriyê me kişand gelek tiştê min derbas bûn evana bi saeta jê lazim ez bêjim jî tariya wê nayê. Yanî helbetê yanî tembûr tune bû heya me ji xwe re peyda kir yanî ez ter bêjim Ca me makîna xwe dirûtinê firot û gulîska xwe bi berê zêr erzan bû. Gulîska xwe firot û nizam pere me deyn kir û nizam çi firot belkî li vînê xwe jî firot heya me tembûr kirî. Îca du dirêjî ve yanî heya me kir ewê şevê zirare ketim. Ez awa min danî ser dilê xwe ez belkî ne ez neketibûm medresê jî awa min danî ser dilê xwe û ez raketim. Îca ji wê ji wê derdê hanê aneka hindir tije tembûr in. Walla ado min ji min ji neviyê xwe lê biçûçik kirî ji bo gibe elime. Yanî hema kîja cî dinere gişt tembûr e. Ji ew kula hanê bi dilê min dimayê. Ji xwe ez ew komîtekê bixwînim. Hesen Hamid dibêje dibêje Ena amilt merat edîda tembûra Min re's debol mazot teb'a sobya, ewa sobê, ewa mazotê çêdikir. Erê ji xwe bavê keder wilo dibêje, ji xwe îja temal, temal dibin sermê dihişt, dibin berfê dihişt. Ji xwe em bêjin wek kurd dibêjin ku axel kêf, kêfê yî û mal li bin berfê yî. Ê te derdê te ji xwe tembûr bû, tu jî xweşik tembûrê lê dixi bavê keder. Tu demek. Zaroktî tu fêr bû, derketina Newroza dixwazim tu ji me re bêje. Silav û rêz jê re Hesen Hamid. Tembûra xweş jê dixe, saetayî xweş bi. Ew wî jî zorî kişand. Newrozê di. 84 a de, 83, 84, 85, 86 a de wextê li Kepez çêdibû. Ew Partiya Pêşverû bû. Wê çaxê ew tedî ez hîna biçûçik bûm yanî ez endamê herî biçûçik a bûm. Min li xişxaşê dixist salkê û û min distira û ez tenê min çawa çi tiştê ê ê dewra zarokê biçûk va didan min min li wan vedigerand. Piştî re êja min li tembûrê xist. Yanî a bi vî hawî. Belê me ana bên ser stranek din. Hunermendek din. Hunermendê nemir Mihemed Şêxo. Ez ji vê stranê gelekî hez dikim, ez dixwazim ez wer par bikim. Carkê min ji xwe digewrek Çavê wê reş û belek Xwe berda nav dilê min Min jê hez kirî gelek Ay gewrê, ay gewrê, ay gewrê, ay gewrê, ay gewrê gewra. Carkê min ji xwe dî gewrek Çavê wê reş û belek Xwe berda nav dilê min Min jê hez kir gelek Ay gewrê, ay gewrê. Hat bîra min dirû çav lê bû diranê lê Bejn û bala tê zêra Pora tarî weke şev Ay gewrê, ay gewrê, ay gewrê, ay gewrê, ay gewrê. Hat bîra min dirûça lê û diranê lê hev Bejn û bala tê zêra Pora tarî weke şev Ay gewrê, ay gewrê. Nesîbê me tevle bû, new destê min û te bû. Xêr nexwazam dûr xistim, lê dilê min li cem te bû. Ay gewrê, ay gewrê, ay gewrê, ay gewrê, ay gewrê. Nesîbê me tev nebû, tev destê min û te bû. Xêr nexwazam dûr xistim. Lê dilê li cem te bû. Ay gewrê, ay gewrê. Zor zor spas dest û hestê te sax be û dilovaniya Xwedê li nemir Mihemed Şêxo be. Dîsa ez ê bêjim ji xwe min dengê te girtî ji bo ku dengê min li min venegere re ez bi dawî bikim ez ê ji dengê te vekim. Dîsa ez dibêjim gelî temaşevana ji xwe divê ku em timî piştgirtiya hevdû bigirin lê em fêr nebûn hîna em pişta hevdû bigirin. Dîsa ez dibêjim anha hunermend Muntasir Saleh vay wek hûn dibînin zayîna wî 75 e. Ji zaroktî de li tembûrê dixe, zêdeyî 5 albûmî wî hene û wayî ku hûn bixwazin ku stranî wî hûn nas bikin, ji xwe navê YouTube'a wî wek ku li ser şaşê wek ku navê xwe nivîsandiye, ev navê YouTube'a wî ye, hûn karin bişopînin. Hûn karin bi erebî jî binivîsînin, bi xwe ez bi bi kurdî wilo bi vî rengî lê geriyam hebkî zehmet bû, ez bi erebî min nivîsand, xweşik derket hûn bi erebî jî karin binivîsînin wê bi wer derkeve. Bi xwe tiştekî gelekî baş e gava ki me re piştgirtiya hevdû bigire û me re rêz û qedir bide hevdû û giş kesê ku westiyane te'b dîtine ê ku ji zaroktiya xwe derdikeve Newrozê di wê çaxê de her kes ji we zane Newroz çê zehmet bû gava ki derdiket û gava ki em derdiketin wek ku karek gelekî mezin me dikir û rast bû karek gelek mezin bû bi xwe baş e hunermend Nisar Salih. Çî te heye me te me got jî 5 zêdeyî 5 albûmê te hene bêtir awazê te ne. Çê projeyê te yî hene ê pêşerojê? Wallah gelek gelek yanî tiştên hene di bana min de yanî giş ketine ser hevdû de. Yanî ez xwe teala ki emir bide yanî gelek tişt hene. Ez dibêm yanî ki derfet ji ber vebe ez ê ez ê gelek tişta ez ê ez ê daxînim. Jê mecmua te şi'rî Rastî gelekî kêfa min jê re hat. Va min dest pê kirî. Yanî ez ez gelekî min jê hez kirî ev ya yanî serê ê projeya ez ê dest pê bikim ev yî û stranî hevalkî min din ê jî heye Diyar Nîdal li Elmanya ew jî stranî hene ez ê wana jî ez ê pêk bînim. İnşallah. Belkî di vê demê klîpekê ez ê hazir bikim. Yanî çavê min klîpekê yî bes ne ne wek klîpê van yani ez dixwazim yek yeka kurdî bî yanî min şexsî bala xwe dî yanî ez dixwazim ew stranê folklorî bi dîlan bi wan bi inşallah yanî demek nêzîk ez ê ez ê dest pê bikim. Demek anha projeya te ew helbestnî hebûn min ji te re şandin te li ser wan dixebiti ku tu awaz bike ez jî gelkî kêfxweş bim ez jî gelkî kêfxweş bim ku tu wan helbesta vêje û Ber çavê min yanî bi gelkî ji wan hez kirî ne nû yanî aniga tu di wecê min de yî ez ez wiha dibêjim rastî yanî gelkî xweş in kêfa min bi ji wan hatiye ez aka hêdî hêdî ez wan Ez ez wan dişixulim inşallah û demek nêzîk nî ez ê wan ser Facebookê ez dadixim berê berê û dû re ez ser YouTubeê dadixim yanî Facebooka min jî stranê min gelek tê de hene yanî karim hevalê min lê guhdarî bikin yanî. Bi rêdana Xwedê, çixwe wek dibê şeva tarî bû heval li bendê me weke kal heyv û stêrkên spî wan dibînim bê şemal. Ez ê bixwînim ji xwe Mehmûd Kolo dinivîsîn, Mehmûd Abdullah Kolo dibê em qedr û qîmeta hevdû nas nakin ille ji pêvî yanî li cem gorê mixabin. Hesen jî dibê wek te yê û Ebdilbaqî Osman dibê êvara we hemûa bi xêr ji te re jî êvar Xêr, Hesen dibêje çi? Mixabin lew nqeddir ba'dna qebl zalik lekunna bi elf xêr. Ez çi bêjim? Em wilo ne, em gelekî baş e gava em dibên ev kêmaniya me yî, gava ke em iqrar dikin ku ev kêmaniya me be, wê çaxê ja hêvî heyî ku em vê kêmaniyê bibuhirin, derbas kin. Ez bi hêvî me ku ge wa be, ji xwe me Min xwend ji xwe Luqman gotiye bera Hesen derkev bistrê ji xwe Hesen tembûrayê xweş e Luqman lê îro taybet bi hunermend Muntasir re ye rêz û silav ji te û Hesen re. Ez dixwazim di dawiya programê de stranek hebû te got ez ê bêjim gelo tê wê bêjî yan tê yeka din bêje. Ez ê wê stranê bêjim ji ber ji bona di vê riyê em heqê hunermend winda nekin. Stranek a hunermend Cemal Sadûn. Edêm yanî miletê me rehma Xwedê ew jî çû ser dilovaniya xwe. Gelek stranî xweş hene û filhûra gel gotî û gelekî deng xweş. Strana wî aneka milet giş lê gudayê dike bes nizanin ku ku a Cemal Sadûn. Me dixwest ez reya jî di di ser qenata te û ser vî programê te ez bêjim ji bo ku milet nas bike ev stran a Cemal Sadûn e. Gerden zêrê lê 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 şekir lêvê way way tawir şêrê lê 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 min dînerê way way gerden zêrê lê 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 şekir lêvê way way tawir şêrê lê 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 min dînerê way way. Her tu gulî lê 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 hey bûstêrî way way dil te divê lê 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 tu bo min bî way way Her tu gulî lê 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 hey bûstêrî way way dil tu divê lê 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 tu bo min bî way way Li min vegere lê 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 carek were way way Ber çavê min lê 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 here were way way. Dilovaniya Xwedê lê be û dest û hest û dengê te sax be gelekî xweş bû gelekî xweş bû ji dil. Tişkî tişkî kubar bû ez ji xwe menê xelek ana divê em bi dawî bik bibûrin. Di yanî tu nas kir di wextê daweta de hebkî yanî kêmayî di dengê min jî hene yanî ji wan qusûrê ev bikir yanî hinek ji ber di wextê daweta de tu nas kir dawet û qîr û qiyamet elem deng yanî kêm dibe. Bi xwe ez zanim ez zanim ku îro tenê dawet li cem te tune bû rojê borî dawet li cem te hebûn di min digot em ê xelekê xelas kin ji xwe vay Ebdulbaqî Osman jî dibê dest xweş Ezedîn Emo dibê êvar baş te re jî êvar baş Hesen dibê dengê te zingil e Mehmûd Kolo tiştek xwest Beşîr Beşîr silav silav ji min û ji te re şandiyê Beşîr ez dibêm te Ebû Kisrayî rêz û silav ji te re jî û ji çi kesê comment nivîsandin û me dişopînin bibûrin heger min tiştek ji bîr kiriye ez dibêm qey min ji bîr nekiriye ji xwe vay Mehmûd Kolo nivîsandibê belkî berî gi xelek dawî bibe stranek Seîd Yûsif û Luqman El Elî jî wilo xwestiyê heger tu bixwazi bêji em ê xeleka xwe piştî wê bi dawî bi dawî bikin berî wê kake tê bêji yan na berî kişî. Ez ê bêjim gor kêfa we. Îca ka ez kîja sinayê ji wer bêjim. Yan ez ê ji wer yekê bêjim, ez ê ji ê kevin bêjim. Dev ji te bernadim ta bo sax bim li dinê Ew gula ez av dim nahêlim kes biçinê Dev ji te bernadim ta go sax bim li dinê Ew gula ez av dim nahêlim kes biçinê Hêviya te dimîne ta bibim kalek mezin Weke te nabînim li ku heye weke te jin Hêviya te dimîne bo bibim kalek mezin Ji te pê ve nayînim li ku heye weke te jin Dev ji te bernadim ta gosabim li dinê Ew gula ez adim nayînim kes biçinê. Gelek min tu av da ta got tu xweş bişkivî Tu giya û te nav da rû bû wek şana hingivî Gelek min tu av da ta got tu xweş bişkivî Tu giya û te nav da rû bû wek şana hingivî Dev ji te bernade ta got sabim li dinê Ew gula ez adim nahêlim kes biçinê. Hema ez jî dexîlê Rebê te bim ji xwe min dengê te girtiye. Ez ê hema komentê camêra bixwînim. Ji xwe min nivîsandibû li ser şaşê dibêjin ez ê a wilo dawî bêjim. Mehmûd Kolo dibê Allah Allah îja hingî dibê Allahu Ekber tekbîr hingî demicî bi stranê re û dibê dexîl Reb Allah ala hel xinniyê û Reb li xeleq Seîd Yûsif. Yanî ev stran ji dil got li gotinê wek darî bike bi ecêbayî ne bi ecêbayî. Hesen jî dibê her bijî Ruho Luqman li Elî dibê saet xweş mamoste Muntasir. Ya Arjîn dibê gelekî xweş zor spas. Îdrîs Silmecdel dibê dilovaniya xwe da. Lê bi hunermendê hunermend Cemal bi û temenekî dirêj ji te re kak Muntasir ez jî ji te re dibêm temenek dirêj ez bi hêvî me gelî temaşevana em tu carî tu carî ew ku pendên kurdî pendên kurdî rast gelek ciya durist in lê em nekin wek tiştekî wek kirasekî hesin li xwe ku kurd dibêjin gihayê hewşê te'lê em jî gelek cara em ser hevdû dibêjin em dibên em kurd ji hev re zikreş in. Ji ber ku em ji hev hez nakin, ka ji hevdu hez bikin, ka ê ku mewhîba wî hebe wî pêş xin, wî dehf din bi alî pêş de û ez tişkî din zêde nabêjim di dawiya xeleka me de ez nizanim bavê Kedir ji xwe Te çi nivîsandî beş bavê Kisra jî dibê gelekî xweş bû Dirîs Mecdel jî dibê destê te sax bin. Di dawiya xeleka me de gotinek te hebe dibêje ji bo ku em xeleka xwe bi dawî bikin. Fermo. Hema wisa me yê dubare bikin ca di rêz silav ji bo te û hemû mutabeê ê qenata te. Rastî tişkî gelkî pîroz e saeta te xweş be yanî kêfa me li ji tê wextê ku Ku gil me re tê pirsîn û li jiyana me re yek me re bi milet tê naskirin dide yanî karekî gelkî pîroz e. Saeta te xweş be û her bijî ji te re û ji keda te re. Tişkî gelkî xweş e. Rastî yanî ew şexalek ez ê ez ê bi kurmancî bigo ku camêrtî bi her kesî re dernakeve. Îja ev tişê pîroz illem yanî kes li ser desa tên jimar. Avanî avankana dike saeta te xweş be tişkî gelkî pîroz be. Û em tim amade ne yanî ka kî çi ji me dixwaze ez hazir im yanî ser qenata min jî û dixwaze mesela stranê ser tewasilê me bike ser messenger jî çi stranê bixwaze ez hazir im. Stranê Seîd Yusuf jî wek got te bala xwe dayê ez ez gotina ez vedigerînim ez dixwazim ê me guhdarî bike ew tescîlê berê deng gelkî nexwanêyî. Îja ê me bela gi berê me lê guhdarî kirî ez zanim ez ji bo we rê ez dixwazim ez wan hê dêdî ziwan vegerînim hê dêdî gor tembûra xwe yanî ez ne heqasên tade li kesî dê nakin em ê bi tembûrê tenê ez dixwazim hê dêdî ez wan daxînim vana. Spas. Mala te ava û ji xwe erkê me yê, wacibê me yê wek dibêjin divê ku em li hevdû miqate bin gava ku em sax bin piştî ku em mirin bela yek were hezar pesna û lîrandinê û li ser Facebooka binivîsîn mir û çû yanî tu baş bike tu di saxbûnê de bike ji xwe min dengê te girtî ji bo dengê min min venegere gotina xwe yî dawî te got ji dil spas. Hunermend Muntasir Salih li ser vê şevbuhêrka kinî xweş û delal ji we re jî gelek gelî temaşevana min ji xwe ji we re got ji xwe li em li hevdû xwedî derkevin û hûn navî karin bi erebî jî binivîsînin Muntasir Salih ser YouTube hûn karin bi wilo bi latînî jî binivîsînin wê bi we re derkeve û bişopînin stranî jî guhdarî bikin binerin helbestê dibêje awazî binerin Yanî ji her yek dimîne carna kêfa me re ji stranekê tê kêfa me re stranekê nayê tiştekî gelekî normal e. Gelek spas ji wer gelî temaşevana û taybet ji vir ra Mêrdîna Delalî ji hunermend Muntasir Salih û şeva we ma xweş.